Dem baş ji bo gelê menê Kurd, ji bo hemû miletê menê Kurd. Yê ku dibêjin li Aqtana girêdayî bajarê Reqayê di hepsa çeta de divê hevalê me bê moral in, me me heval wir şikestin in, ew yek derew e. Va hevalê me hemil vir in. Hemî xwedî moral in. Moralê wa hemî bilind in. Îro roja roja berxwedaniyê ye. Roja hebûnê û tinebûnê ye. Roja kurdetiyê ye. Yanî yê ku bixwaze li va dinyayê li miletê me bike cehennem, em jî em ê va dinyayê bi wan re bikin cehennem. Ev taqet me re heye. Yanî em çiqasî xurt bin jî, em çiqasî xurt bin, em çiqasî xwedî hêz bin jî em êrişî ti kesî nakin. Ema yê ku bixwaze êrişî welatê me bike, êrişî gelê me bike jî em vê yekê jê re qebûl nakin yanî. Yanî ne Ehmed Şerî û ne bavê Ehmed Şerî û ne ji Amerîka re û ne ji her dewletekî din jî ge em wana ji we re qebûl bikin ge êrişî welatê me û gelê me bike. Îşte ew bênamûstiya Ehmed Şerî ji bo kurdetiyê kir, em vê yekê qebûl nakin. Bira îca niha bibîne. Em ê vê dinyayê fe'len li wa bikin cehennem. Dîtin kurd ji kurd derbas bûnin. Kurd ji binê erdê ji war derketinin. Îro em ne bêçar in. Îro em kurd ne zeîf in. Quweta me heye, hêza me heye. Ema me digo ka bira em bibînin. Ka belkî heya em meyze kin. Ka bê heya ku de yê bigihêjin. Ema êdî me fêm kiriye em dixwazin qirkirinê kurda bikin. Ema em vê yekê jî qebûl nakin. Em ê ber xwe bidin. Em ê heyanî dawiyê jî em ê li ber xwe bidin. Ge em şehîd kevin jî em ê di ber welatê xwe û gelê xwe jî şehîd kevin. Ji bo şehadeta me jî ne poşmandiyê. Ji bo gelê me û ji bo Kurdayê û ji bo Kurdistanê û ji bo her Kurdekî li rûyê erdê jî em ê li ber xwe bidin. Û berxwedaniya me wê bigihê me, wê bigihê dengê me ji hemû welatê alemê re. Û ji bo Kurdê ê gil Ewropa yê go dengê me jî diçin ji bo wana re. Yê go piçik şeref û namûsa yî hebe û rast e ge Kurd be jî wê were bi şerê Rojavayê tevlî şerê Rojava bibe. Ber go niha şerê geheyî şerê hebûnê û tinebûnê yî. Şerê berxwedaniyê yî. Gotinê dawî jî ez dibêjim em ê ber xwe bidin û em ê ber xwe bidin û em bêjin bêjî berxwedana gelê Kurd. Bêjî berxwedana gelê Kurd.